Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa sohbeta me ya dersa me ya fiqhê dest pê kir, fiqha Îmamê Şafiî. Em hatin behsa me behsa me ja îdê kir, me got qurban jî çimkî baxlentkaya bi îdê re heye, em ê behsa qurbanê bikin. Ev ê kitêba me jî yanî zehfê kitêba de udhiye qurbanê tênin sûna kitabê de ema vir de behsa îdê de behsa qurbanê kiriye ji ber wî qasê me behsa qurbanê bikin. Dibê qurban çi tişt e? Qurban ew tiştê ku tê serjêkirinê ji deva, ji çêleka, ji pas, ji bizin û mêşina ji bo îbadet çimkî çimkî Xuda û pêxemberê wî meşrû kirine ji ber vî emrê Xwedê û pêxember merov şerjêkê heywankî şerjêkê roja îda qurbanê ev dibe qurban. Eslê meşrûiyeta wê ku mesela qurban meşrû bî ev ayata henêya Xuda Celle Celaluhu dibêje fesalli li rabbike wenher. Divê tu ji Rabbê xwe re mêj bike, qurbanê ser jê bike. Demekî lafzê wenher Xuda emrê pêxember kiriye, demekî ji ummeta wî re jî bûye sunet. Çimkî meqsûd ji nehrê qewlê eseh ku şerjêkirina qurbanê ye, şerjêkirina qurbanê ye. Û yek jê ev hedîsa Îmamê Buxarî jî delîl e ku ku qurban meşrû bî. Hem Buxarî hem Muslîm her dika rîwayet kiriye. Enne Nebî sallallahu aleyhi ve sellem deha bi kemşeynî emleheynî eqreneynî. Dibê pêxemberê Xwedê şer jê kiriye roja qurbanê du beranê spî eqreneynî ê ku qilûçê wa heyî, stûrê wa heyî. Zebehuma bi yedihî bi destê xwe pêxember sallam ev her du beran şer jê kirine we sema bismillah kiriye we kebere tekbîr aniye gotiye bismillah Allahu ekber we wede'a rijdehu ala safa sifahiha hima dibê piyê xwe jî daniye ser tanişta stoyê we her du berana. Yanî wextê ser jê kirî. Wextê ser jê kirî piyê xwe daniye ser kêleka stoyê her du berana, qirika her du berana wî şeklî pêxemberê Xwedê ew her du beran kiyê qurban şer jê kiriye. Demekî ev hedîs jî delîl e ku qurban tiştekî meşrû e. Edî hikmetê qurbanê hene. Yanî feydê wê zehf in, hikmetê wê zehf in. Yanî her îbadet hikmet û feydê wê hene. Lê belê eger gere merov wextê merov îbadetkî bikê sirf mû bêje madem kî Xuda emir kiriye ji bo yo qazî dikim. Mesela hikmetê rojê pir in. Yanî feydê wê zehf in. Salê carekî mesela meda merov îstirahet dikê, mehekî îstirahet dikê. Heta Hedîsê de hat bêje hîn rojî bigî hûnê saetê bibînin. Yanî heta vêga doktorê vî çaxî tiba vê çaxî jî zemanê me de jî zehf ispat kirine feydê yanî feydê rojiyê pir in. Yanî ne ku ji bo feydê rojiyê em rojî digin çima çimkî em Xuda ferz kiriye ji ber wê em rojî digin. Xuda gotiye kutibe aleykum siyamu. Yanî çimkî rojî seba ferz e ji ber wê qasî em digine. Ne ku ji bo wî feydê wê bigin. Wextê merov ji bo wî feyda bigê ne ku ji bo wî Xweda emir kiriye merov bigê wî çaxê ti xêr ji merov re nayê. Vêca hikmet çiqas îbadeta de hebe jî gere ewil mesela yanî em ji bo wî ku Xweda emir kiriye pêxember emir kiriye ji ber wê em bigin. Yanî mesela qurban jî feydê wê zehf in lê çima çimkî pêxemberê me kiriye û sunnet e heta mezhebê Îmam Henîfî de wacib e. Ji ber wê qasî em qurbanê didin, ne ku ji bo wî feydê wê. Tedî feydê wê zehf in ku feqîr pê istifade dikin, zarokên wê pê kêfxweş dibin û dilê feqîra xweş dikê. Ev tev mesela feydê wê ne. Yek jî mesela qurban bîranîna Hezretê Îbrahîm, Hezretê Îbrahîm têne bîra me. Wextê Hezretê Îbrahîm kurê xwe Îsmaîl kirî qurban û emrê Xwedê anî cih, Xweda jî jê re qurbanekî, baranekî şand heta cihê bedelê kurê xwe Îsmaîl de kire qurban. Wê jê têne bîra me. Vêca em ê hinekî behsa qurbanê bikine. Divê qurban çi ye, mana qurbanê çi ye? Qurban Hezretê Îbrahîm nîşanê me daye. Hezretê Îbrahîm di nav qewmekî muşrik de bî. Tenê bi serê xwe bî. Lê belê Hezretê Îbrahîm pakî ji kesekî nedikir. Dawa xwe ji insana re digot. Dawa xwe dimeşand. Her kes heta eqrebayê wî yê nêz li ber dawa wî rabûn û dawa wî qebûl nekirin. Di pêşberê dawa wî de cebhe girtin. Ji ber vê Xwedê Celle Celaluhu di heqê Hezretê Îbrahîm de wiha dibêje, Dibe ew tenê bi serê xwe yek ummetek bî Hezretê Îbrahîm. Hezretê Îbrahîm Îsmaîlê xwe feda kir. Yanî ji Xwedê re feda kir jê re kire qurban. Hezretê Îbrahîm ji bo dînê xwe ji erd û welatê xwe hicret kir. Hezretê Îbrahîm nefsa xwe nezir kir bî ji Xwedê re. Xwe firot bî Xwedê. Hezretê Îbrahîm her tişt dawî ber çavê xwe. Avêtina di nav agir de, derketina ji erd û welatê xwe, bê teredut qurbankirina kurê xwe Îsmaîl. Yanî ev tev nîşanê rastiya Hezretê Îbrahîm didê ku ew ji Xwedê re rast bî, teslîmiyeta ew ji Xwedê re sadiq bî. Hezretê Îbrahîm serî ji Xwedê re tewandbî, stoyê xwe ji emrê wî re dirêj kirbî. Ji ber vê teslîmiyetê bî, tirsa wî ji xeyrê Xweda ji kesekî dîtir tune bî. Fikar ji kesekî nedikir. Ahuwah nedikir. Riza a wî ji emrê Xwedê re hebî, îhtiraz emrê Xwedê nedikir. Lewra Xweda Celle Celaluhu heqê îhtirazê yanî heqê îhtirazkirinê, heqê tereddudiyê, heqê keyfxwebûnê nedaye tu misilmanî, nedaye tu mislimanî. Sûretê Ehzab ayeta sih û şeşa de dibêje, Ve ma kane li mu'minin ve la mu'minetin iza qadallahu ve rasuluhu en yekune lehumul xiyaretu min emrihim. Ne caiz e ji tu zelamê mumin re hem ji tu pîrekê mumin re wextê di heqê tiştekî de emrê Xwedê û Resûlê wî hebe, heqê bijartinê, heqê qebûlkirin û nekirinê, heqê keyfaxwebûnê ji wan re tune ye. Belkî lazim e însanê mumin çi mêr çi jin teslîmê emrê Xwedê û Resûlê wî bibin. Îhtiraza li emrê Xwedê û Resûlê wî nekin. Yanî heqê misilmanan gere ev be. Hezretê Îbrahîm ne ku kurê xwe Îsmaîl dişande herbê digot ku Îsmaîl şehîd bibe bila şehîd bibe. Belkî Hezretê Îbrahîm viya viya dikir. Digot ku bi destê xwe Hezretê Îsmaîl serê yanî qest kir ku serê wî jêkê. Yanî wî ji Xwedê re bikê qurban. Ji wî bide nîşan însana ku mana îmana bi Xwedê çawa lê ye, ku mana baweriya baweriyê çi şeklî ye, ka teslîmbûna ji emrê Xwedê re bi çi awayî ye. Ji bo nîşanê însana bide ku îman ne bi gotina dev tenê ye. Demekî mana qurbanê ev e, Rebbê alemê emrê Hezretê Îbrahîm kir got kurê xwe Îsmaîl bike qurban. Ne ku ji bo Rebbê alemê eziyetê bide Hezretê Îbrahîm û kurê wî Îsmaîl. Belkî ji bo di şexsê Hezretê Îbrahîm de neslê ku heta qiyametê werin ku bizanin mana îmanê çi ye ku mana qurbanê çi ye. Yek jî meriv nikare tiştekî li rizaya Xwedê qiyas bike. Rebbê alemê ji Hezretê Îbrahîm bêhtir Îbrahîm nas dikir. Li ba Hezretê Îbrahîm razîbûna Xwedê Celle Celaluhu ji heyata wî, ji kurê wî, ji her tiştê wî bi qîmettir bî. Qurban Fedakariya di riya Xwedê de ye. Qurban ziyafetekî îlahî ye. Çawa Quran dibêje feselli li rabbike wenher yanî ji Rabbê xwe re limêj bike û qurbanê ser jê bike. Demekî qurban emrekî îlahî ye, Resûlê Xwedê jî aleyhisselam dibêje roja îda qurbanê Benî Adem ji serjêkirina qurbanê emelekî bi xêrtir nake. Yanî emelê en xêr ew e ku merov qurbanê ser jê bike. Însanê mumin wextê qurbanê ser jê dike, Hezretê Îbrahîm û Îsmaîl têne bîra xwe. Her wekî bêje, ez jî wekî Hezretê Îbrahîm û Îsmaîl ji fedakariyê re hazir im. Yanî dibêje ez jî wekî Hezretê Îbrahîm û Îsmaîl ji fedakariyê re hazir im. Hezretê Îbrahîm aleyhisselam sembola qurbanê bî. Ewî pot û senem dişkand, babê wî jî pot û senem çêdikir. Hezretê Îbrahîm hate avêtin di nava agirî de. Muhacir bû. Umrê wî gehiştibî 90 salî, hêja zarokê wî çênebûbûn. Dua kir ji Xwedê xwest ku Xwedê zarokî bidiyê. Rebbê alemê jî Hezretê Îsmaîl jî re hediye kir. Piştre rabû wî îmtihan bike. Yanî Rebbê alemê wî îmtihan bike. Rebbê alemê emrê wî kir got, kurê xwe Îsmaîl bike qurban. Hezretê Îbrahîm jî bê teredut emrê Xwedê anî cih Îsmaîlê xwe kire qurban. Heta kêr daniye li ser stoyê Îsmaîl. Kêr stoyê Îsmaîl nebiriye, nûka Rebbê alemê jê re barankî şandiye gotiye aha bi bedelê kurê xwe de vî baranî ser jê bike. Tu dî Nemrûd agîrekî pir mezin dike dixwaze ku Hezretê Îbrahîm bişewitîne. Lê belê Rebbê alemê wextê yekî ezîz bike. Tu kes nikare wî zelîl bike. Wextê Xweda Celcalûhû ji yekî re bêje neşewte, kes nikare wî bişewtîne. Mesela kanê Nemrûd, kanê dûzena Nemrûd, kanê hevalên Nemrûd, kanê wanê Hezretê Îbrahîm avêtî nava agirî de. Yanî însanê bixwaze be hevalê Îbrahîma lazim e xwe ji Nemrûda dûr bêxê. Qurban ew e ku merov ji bo Xwedê ji canê xwe bibûrê. Qurbana ku nebe wesîle heta merov Îsmaîlê xwe bike qurban, ew qurban ne qurban e belkî qesabîtî ye. Dibe qesabîtî. Qurbana ji hemî qurbana meqbûltir ew e ku merov nefsa xwe bike qurbana dawa Xwedê. Tercîhkirina kalê me Hezretê Îbrahîm aleyhîsselam ku agirê dinyayê tercîhê li ser agirê axretê kir, nefsa xwe kire qurban, ewî viya daye nîşanê me, dereca qurbanê ya bilindtir jî ev e. Qurbanekî dî jî dereca wê nizimtir e, ew e ku merov hejêkirinê dilê xwe bike qurban. Heram kurê Milhan sehabikê pêxemberê me bî aleyhîsselam. Heram Îbnî Milhan sehabikî pêxemberê me bî. Weqeta bîrê Me'une de rimekî li nava wî dixin. Li alê dîre derdikeve. Nava xûnê de dimîne. Di wî haletê de Îbnî Milhan çi dibêje? Dibê Fistu we Rabbil Ka'betê. Yanî ez son dixwim bi Rebbê Ka'bê ez gihiştim xelasiyê ez xelas bûm. Mirovê ew darbe lê xistî ji vê gotina Îbnî Melham ecêbmayî dimîne, ew gotin pir lê tesîr dike. Heta dibe sebebê îslama wî. Piştî ew mirov qise dike dibêje, Min rimekî danî heram Îbnî Melhan, rim li alîkî ket, alê dîre derket. Di wî esnayî de Îbnî Melhan got, Ez son dixwim bi Rebbê Ka'bê ez xelas bûm. Dibê min jê re got vaya tu dimrî, tu çawa dibêjî ez xelas bim? Îbn Melhan jî wiha ji yanî got dibê ji min re got vê şehîdî xelasî ye, vaya ez şehîd dibim. Wextê Îbn Melhan wisa got dibê wî çaxî hişê min hate serê min û fedakariya wî bû sebebê misilmaniya min ez jî misilman bûm. Lewra divê Eba Yezîdê Bistamî dibêje, Xwedê jê razî bê, ji ber ku însanê mûmin nefsa xwe firotiye Xwedê, nefs jê re nemaye. Lewra însanê bêje min can û malê xwe firotiye Xwedê, ew însan nikare bêje malê min heye, canê min heye. Demekî qurban tiştekî wisa muhim e, hikmetê wê jî pir hene. Vêca hukmê qurbanê çi ye? Gelo ka sunnet e, wacib e, çalê ye? Mesela li gora mezhebê me Şafiî qurban sunnet e. Lê belê du sebeb dibin sebebê wacibîna qurbanê. Du tişt dibin sebebê wacibîna qurbanê. Yek jê mesela heywanekî wî heye, ber dirî ye, ciwanîkî wî heye, çêlekî wî heye, pezikî wî heye, mêşinekî wî heye. Îşaret bikî balê ve dibêje eva hene qurbana min e. Ji hazihî udhiyetî yanî ev qurbana min e. Ve yaxud ez ê vê qurbanê, ez ê vê pezê qurbanê de şercê bikim, ez ê bikim qurban. Ê wî çaxî ew ferz dibe gere ew ew heywana ku teyîn kirî dibe qurban wacib e, stoyê wî de wê bike qurban şercê Yanî ew ne ferz bî lema wî ferz kir. Çima teyîn kir? Got ev qurbana min e ve yaxud ez ê vê bikim qurban şercê kim, teyîn kir, piştî ku teyîn kir ew dibe wacib wekî qurbana nezir Wî çaxî ne ew dikare jê bixwe, ne ê nifaqa wî stoyê wî de ew jî nikarin ji wê qurbanê bixwin. Çimkî dibe wacib. Sebebê di dua ew e ku nezir bikî. Yanî bêje ser min nezir bê ez qurban kî vê eydê şerjê kim ji bo wê Xwedê. A dîsa ew qurban dibe wacib, ferz dibe. Hem ew hem ê ku nifaqa wî stoyê wî de nikarin ji wê qurbanê bixwin. Demekî qurban sunet e wextê va her du tişta dibe wacib. Yek jî mesela wextê teyîn kir. Got ev qurbana min e ez ê bikim qurban. Wê xwe ez ê vê heywanê mesela malê wî ye kê qurbanê tê ew jî bêje wela ez ê vê heywana xwe vê çêleka xwe vê peza xwe roja eydê bikim qurban şerjê kim. Wextê wisa got Demek ew dibe ferz. Û yek jê wextê mesela bêje ser min ez dibe ez qurbankî roja eydê bidim, ew îsa dibe ferz. Ê wextê ku bû ferz, hingê ne ew dikare jê bixwe ne ku ê nifaqa wî stoyî de ew jî nikarin ji wê qurbanê bixwin. Gelo ev qurban ji kî tê xwestin, kî qurban bidê gere bidê? Gere şertê wê jî ev in. Mesela yek jê yanî heqî kî de sunet e ku qurbanê ser jê bike, gere misilman bê. Edî însanê ne misilman bê. Ne muxatabê vê ye heta ku qurban jê bê xwestin kanê qurbanê bide. Ê di dua gere balix û aqil bê. Çimkî yê ku ne balix bê ne aqil bê ew teklîf ew jê nayê xwestin. Min nabêje kanê qurbanê bide. Ê sisa jî gere quweta wî ji dayîna qurbanê re hebe. Meseleyê ku quweta wî ji dayîna qurbanê re tune bê, rabe deyn bikê qurbanê bidê, ew jê re tedî ne sunet e jî. Yanî gere qîmetê qurbanê zêdeyê nifaqa wî û ê ku nifaqa wî stûyê wî de heyî, roja îdê û her sê rojê eyyam û teşrîqa zêdetirê wê bê, heta ku di heqê wî de sunet bê ku qurbanê bidê. Gelo çi tişt dibe qurban? Çi heywan dibe qurban? Dibê la tasihul udhiyetu illa en tekune min ibilin ew beqrin ew ğenemin. Dibê ne sehîh e qurban illa gere ya deve bê, ya çêlek bê, ya pez bê. Pez yanî dibe ku mêşin bê, dibe yanî bizin bê, ferq nake. Te dî Quranê de en'am derbas dibe, dibe en'am merov dikare bike hedî, yanî ji bo heremê beytê merov dike hedî, wê dirê şerjê dike û hem ji bo qurbanê dibe en'am bê. En'am çi tişt in? En'am jî deve û çêlek û pez in. Deve û çêlek û pez. Pez jî çi mêş in, çi biz in. Çimkî ji pêxemberê Xwedê nehtiye neqilkirin, ji sehabiya jî nehtiye neqilkirin ji xeyrê va her sê qismê heywana ku kirîn qurban. Mesela deve kirine qurban, çêlek kirine qurban û mêşin û bizin kirine qurban. Başqa ji xeyrê va ji Pêxember Aleyhisselam û ji sehabiyan nehtiye rîwayetkirinê, neqilkirinê ku ji xeyrê va qurban dayîn. Ema efdalê va her sêka jî kîjan e wextê merov bixwaze qurbanê bidê, efdalê wa deve ye. Yanî deve xêrtir e merov deva bidê û piştre çêlek in, piştre pez in. Yanî deve ji teva xêrtir in. Pey wê re çêlek qismê çêlek a û pey wê re jî nika mêşin bizin. Ema caiz e Devekî ji ber heft merova ve. Yanî heft heb bibin ortaxê hev devekî şer dikin. Yanî ji ber heft merova ve devekî çêdibê. Û çêlekekî ji ber heft insana ve dîsa çêdibê. Yanî heft heb bibin şirîkê hev, ortaxê hev çêlekî bikirin, ciwanîkî bikirin, ji xwe re bikin qurban çêdibê. Muslim rewayet kiriye ji Cabir radiyallahu anhu qale gotiye, Neherna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem amel Hudeybiyeti el bedenete an seb'etin vel beqerete an seb'etin. Cabir dibêje sala Hudeybiyê sala Hudeybiyê wextê çûn Hudeybiye anlaşmesî hebiye. Çûne wê dirê nîzingê Mekkehê ye. Te dî muşrikê Mekkehê nehiştin daxilê Mekkehê bibin. Li wê dirê Eyde ser wa de hat. Dibê me yek deve ji ber heft heba ve şerjê dikir ji bo qurbanê. Me çêlek ji ber hefta ve şerjê dikir. Demekî delîla ve ev e ku heft mirov dikarin bibin ortaxê devekî ya xwe çêlekî. Ev hedîsa Cabir e ku Îmamê Muslim rewayet kirî. Ema şertê va heywanê ku bin qurban şertê wa çi ne? Gere mesele şertê deva Ew e ku pênc sal temam kiribin ketibin sala şeşê. Ê deve wisa ne. Yanî devekî gere pênc salê xwe temam kiribê ketibin sala şeşê. Ê çêlek û bizina gere du salê xwe temam kiribin ketibin sala sisiya heta bibe qurban. Û ê mêşina jî gere salekî temam kiribê ketibin sala diduwa de. Ketibin sala diduwa. Yan ecde' bê. Mana ecde' çi ye? Yanî ew e ku didanê wî yê pêşî ketibin. Yanî berxikêkî wextê ku sala wê temam nebê jî ema didanê wî yê pêşîn ketibin, wî çaxî ew jî dibe qurban. Çima jî? Ji ber vê hedîsa Îmam Ehmed rewayet kirî, Ben Ebî Hureyre radiyallahu anhu ewî ji Ebû Hureyre rewayet kiriye dibêje qale, gotiye, Semi'tu Resûlallahî sallallahu aleyhî ve sellem yeqûlu ni'metel udhiyetu el cez'u mined-dani. Dibê min ji Pêxember sallam seh kiriye gotiye, dibêje xweş qurban e ew qurbana ku berxka ji mêşinê ku ceze bê. Ceze yanî diranê wê ketibin. Vir de dibê ceze yanî ew berxika ku diranê wê ketibin ew jî xweş qurban e. Yanî qurbanekî xweşik e spehî ye. Demekî ê heta salik temam nekiribî jî wextê ku diranê wê ketibin dîsa jî ew jî ew mêşina wisa dibe qurban. Ew berxî dibe qurban. Her neqede sala xwe temam nekê bijî. Yek jê gere selamet bêş eyba. Yani ew eybê wisa wî heywanê de tune bin heta ku goştê wê nuqsan bikin, goştê wê kêm bikin. Mesela wekî çê wekî mesela hewqa zeîf bê, hewqa zeîf bê heta ku mejiyê ku di hestiya de heyî mehiya bê, heliya bê. Awî saxî ew heywana wisa zeîf kêr qurbanê nayê. We yaxud mesela kulek bê, kulekiya wê zahir bê, belî bê, dîsa ew jî kêr qurbanê nayê. We yaxud mesela kûr bê, kûrîtiya wê belî bê, ew jî kêr qurbanê nayê. We yaxud nexweş bê, nexweşiya wê jî zahir bê, belî bê, ew jî kêr qurbanê nayê. We yaxud gura mezhebê me Şafiî ku hinekî ji guhê wê hatibe jêkirin, avêtin, ew jî kêr nayê. Ema guhê wî qelaştî be zarar nake. Lê ema jê hatibe avêtin li gora mezhebê Şafiî ew jî nabe qurban. Delîla delîla wî jî ev e. Lima rewahu Tirmizî çimkî Tirmizî rewayet kiriye we sehehu gotiye bi hedîsekê sehîh e. Ebû Dawud jî rewayet kiriye. An el-Bera binî Azib ji Berayê kurê Azib sehabîk e. Ew jî an Nebî selam ji Pêxember selam rewayet kiriye gotiye Erbe'un la tuczi'u fil adahî Ji çar heb hene heywan ne caiz in bibin qurban. Ne caiz in ku bibin qurban. El ewra ul beyin û ewruha. Bijê ew heywana ku kûr bê û kûrîtiya wê belî bê. Wel merîdetul beyin û meraduha. Ew heywana ku nexweş bê, nexweşiya wê zahir bê, açiq bê. Wel ercaul beyin û erecuha. Dibe ew heywana ku kulek bê, kulekiya wê zahir bê. Demekî va qusîra dibin sebebê ku goştê wê kêm dibe, ji ber wî qasî kêr qurbanê nayê. Wel ecfau letî la tunqî. Dibe ew heywana ku wisa zeîf e, hêdî mesela mejî di hestiyê wê de nemaye, hewqa mihiyaye, demek ew heywana wisa zeîf jî kêr qurbanê nayê ye. Vica wextê qurbanê çi wextî ye? Çi wextî zemanê wê ye heta mû qurbanê şerjekê? Te dî mesela middekî zemanekî wê heye. Pêşiya wî zemanî bijî çênabe û ji wî zemanî derbas bijî çênabe. Mesela berê hinekî hebîne qurbanê xwe roja Erefê serjê dikirin. Ê qurban roja Erefê nayê serjê kirin. Ew ne qurban e dimêne stoyê wa de. Kî dayî wana dimêne stoyê wana de. Yani gere mutleqa roja Eydê piştê rojda der û qederê du rikaet limêj û du xutba derbas bibin, miqdarê wê zeman derbas bibê, nûka wextê serjêkirina qurbanê dest pê dikê. Min mesela dest pê dikê. Yanî wextê ku roj bidê der, roja Îda Qurbanê û qederê du rikaet limêj meriv bikê û du xutba jî meriv bixwînê derbas dibê, ha ji wê pê ve wextê serjêkirina qurbanê dest pê dikê. Û heta dewam dike heta roja axirê eyam teşrîqa roj here xar. Eyam teşrîq mesela roja dehê zilhicê eyd e. Yazdehê, dazdeh û sêzdeh. Ev her sê rojê hejî kêr serzêkîna qurbanê tên heta roj here xar. Heta roj here xar. Ema wextê efdel kîjan e? Wextê efdel ji bo dayîna qurbanê piştê ku meroj smêja îdê xilas bî mor îşkî neke here qurbana xwe ser jê ke en efdel ew e. Yanî en xêrtir ew e ku wî çaxî merov qurbana xwe ser jê bike. Çimkî ji wî vê hedîsa Buxarî Muslimê her dika jî rewayet kirine dibê çi Pêxemberê me gotiye aleyhî selatu weselam Ewwelu ma nebde'u bihi yewmena haza nusellî. Bije ewil îşê ku em bikin îro vê roja îdê em ê çi bikin? Em ê mêja îdê bikin. Ewil em ê rija îdê bikin. Sime nerci'u fenenheru. Piştî em ê bizivirin mala xwe, em ê qurbana xwe ser jê bikin. Femen feale zalike feqed asabe sunnetena. Divê yê ku wisa bikê, yanî mêja xwe kir, piştî mêja îdê kir, hemen qurbana xwe ser jê bikê, dibê ewî îsabeta sunnetê kiriye, yanî li gorî sunneta me hereket kiriye, li gorî sunnetê çûye. Ve men zehbehe qeble zalike ê ku ji beriya vê ê ku ji beriya vê rabe qurbanê ser jê bikê. Yanî mesele hê roj da derê miqdarê du rikaet limêj û du xutba merov xwînê derbas nebî û merov rabe qurbanê ser jê bikê. Fennema huwe lehmun qeddemehu li ehlî. Dibe ew goşt dike ji ehlê xwe re ser jê dike. Ew ne qurban e. Yani ew nabe qurban. Qurban ku nezirkê bê farzkê bê jî dimêne stoyê wî de. Leyse minen nusukî fi şeyin. Dibê vana nabe qurban. Yani gere mesela gere wextê ku ji beriya îdê heywana xwe şer jê bike ew dibe ne stoyê wî de ne qurban e. Gere zemankî wisa derbas bibe yanî heta ku meriv tê de du rekaet limêj bike û du xutba bixwîne gere ew zeman jî derbas bibe. Çimkî ji Îbn Hibbanî hatiye rewetkirinê en Cubeyr ibn Mut'im radiyallahu anhu qale, qale Resulullah selam. Ev Cubeyr kurê Mut'im dibêje dibê Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi selam ve kullu eyamut teşrîqi zebhu. Dibê Roja Eyamut Teşrîqa tev wextê qurbanê ne. Yani Eyamut Teşrîq çi roja ewil îdê bê û her sê rojê dîtir Eyamut Teşrîq in. Yani her sê rojê dîtir heta roja paşî ku roj herê xar dîsa meriv dikare tê de qurbanê ser jê bike. Li vir dersa me xilas bî heta dersekî dîtir hûn tev bên xêr û xweşiyê de. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.